Bajarê jî hat. Pir xelkê astenge zor û zehmetî kişand ji bo xaniyê wan xera bîn, xaniyê wan seqet bîn. Pêwîstî hebî ev xanî werin girtin. Serî de jî wek xelkê Efrînê em spasiyê hemleyê hewa xemtanîn dikin û ev rêvebera xweser û hêva sor em spas dikin. Ev xanî hatin avakirin gelek însan tê de ciyan bike, gelek însan yekî rih û molar bigire. Piştî vê erdhejandinê, piştî vê zor û zehmetê û zilmê ser xelkê Efrînê hatî. Navê min Berfîn e. Em li Hedas rûniştibûn. Malê me di zîlzal çêbî gî paqî der. Me xew dikir, me bi tirs xew dikir. Me ji me re vê hewşana çêkirin. Em ketin vê hewşana dihûnî me bi kêf xew kir. Der nepaqîne, gî rindin. Ez spasiya hêvê sor û hewa xemtenîn û kantonê spasiya gêndiya dikim. Em wek koçberî Efrînê sote em hatin li Ehrezê rûniştin me xanî ku xwe girtibî. Ji ber erdhejê jî hew xaniya seqet bî. Em bi tirsê de rûniştibî. Me hir û ser me dayê siba dayê yanê tiştkî yanê zêde tirs bî. Ca em sîpasî her rêxistinekê dikin hevala û kantonê. Hevalê me yê başûr em sîpasî giştika dikin ji ber ku me re bûn alîkar. Ji me re va mala pêda kirin.